Li gorî Netewên Yekbûyî 6 mîlyon kes hewcedarî alîkariyê ne ji bo rûbirûbûna zivistanê li Sûriyê. Di demekê de ku tê texmînkirin zivistana tê dê ya herî dijwar be. Lê hejmara rast ji vê yekê zêdetir e. Ji ber ku li bakur rojhilatê Sûriyê gelek kamp hene ne di lîsteya Netewên Yekbûyî de ne. Di nav wan de kampa Waşûkanî ya derbiderên serê kaniyê li Hesekê ku pêwîstiya sereke yên jiyanê li wir tune ne. Jina bi navê Diya Cemal behsa nebûna pêdiviyên li kampê dike. Dibêje pêwîstiya wan bi sotemenî û alîkariyan heye da ku karibin rûbirûyê serma zivistanê bên. Çandir ji me re lazim e û em mazotê dixwazin û em soba dixwazin û vayê zivistan hat û wed'ê me taban e û ava hûn dibînin. A ava li Sîbatê binerin we. Awa avana çilo baran bê dûr tê hindir ya bû. Tiştê zivistanî dixwazin. In sifinca dixwazin, betaniya dixwazin. Ha ava betanî êk me kir sîba jî wa ew jî. Betanî jî riziya û sobe û çandir jî riziya avayî. Serma jî li alî kî vayî çelê zivistanî va hat. Tiştê zivistanî dixwazin. Rêxistinên navdewletî heya niha xwedî li kampê derneketine û piştgiriyê nadin niştecihan. Silêman Ehmed derbiderekî gundewarê serê kaniyê ye, dibêje ku ji ber nebûna alîkariyê jiyana wan di zivistanê de pir dijwar dibe. Walla konê me bû 3 sal qetiya çend car me şikayet kir esas kon ji me re banî kon jî nanîn. Va mazot me lazim heyana ne mazot nanî. Soba me lazim e, mazot me lazim e, gîş me lazim walla. Û inşallah belkî em dê belkî em vegerin serê kanî serê salê belkî Xwedê bikin vegerin serê kanî tew çêtir bû. Walla em veger tew tişta gîş me bes niha gîş me lazim e. Were konê me bin gîş qetiyayê ne gîş ew me got ya bloka bînim têxin hindir 100 blokî med me bes mana sobê paşî lê ew jî nanîn. Hezar tişt me lazim e katine. Li aliyekî din Rêveberiya Xweser hewl dide bi karînên xwe yê sînordar sotemenî û pêdiviyên zivistanê ji xelkê re di kampê de dabîn bike. Hevserokê Encûmana Rêveberiya Kampê Elaeddîn Elî ji Dengê Amerîka re dibêje, Planek wan ji bo rûbirûbûna werzê zivistanê li kampê heye, lê pêwîstî bi alîkariya dezgehên navdewletî hene. Bi rastî tiştên hene em wek ji ber zehmetbûna ji kêmabûna tiştan em nikarin biqedimînin. Yanî em bînin wek herî esas mada mazotê de yanî bi rastî pir kêm ji koçbera re û kêmanî tê de heye. Ji ber gelek him texîra wê jî çêdibe û him jî tu munezame me re alîkar nakin ji bo meselen ku ji van koçberana re ew kemiya bê xwestin ji wan re bidin. Derbiderên kampa Waşûkanî dest bi karê sazkirina konên xwe kirine ji bo rûbirûbûna werzê zivistanê. Lê hêviya wan ya herî mezin ku vegerin mal û warên xwe yên ku heya niha jêr dagirkeriya Tirkiyê de ne. Li bakur rojhilatê Sûriyê derdora 14 kamp hene, di nav wan de nêzîkî 500,000 derbider û koçber dijîn. Piştî rakirina teriyê Tilkoçer ji lîsteya alîkariyên mirovî yên Netewên Yekbûyî 2019 de alîkariyên navdewletî li ser herêmê hatiye birîn. Ev yek jî barê Rêveberiya Xweser û komeleyên mirovî yên xwecehî barê wan girantir kiriye û rewşa kamp û koçberan aloz e. Zana Umer, Dengê Amerîka, Kampa Waşûkanî, Hesekê.